Dema xweş be bînerên hêja îro 21 cotme 2020 ji 21 ji rojan jî roja pêşemê ye bûyer û geşedanên herî sereke û herî balkêşên ku li seranserê cîhanê rodane em ê hewl bidin di nava 20 deqe nûçeyên cîhanê de ji we re pêşkêş bikin. Belê careke din dema xweş be bînerên hêja dewleta Tirk spîkirina pereyên reş û fînansekirina terorê asteng nake. Ji ber vê yekê dibe ku têkeve nava lîsteya girê ya welatên bi goman, ev hişarî jî ji aliyê Koma Xebatê ya Malî ve hate kirin. Rojnameya Finansal Times bi vê sernavê rewşa ku dewleta Tirkiyeyê ji ber karên nelirê pê re rabûye nûçeyek belav kir. Dibe ku dewleta Tirk ji aliyê Desteya Şopandina Malî ve di lîsteya girî de were bicihkirin. Li gorî nûçeyê, îro li Parîsê wê koma xebatê ya malî bicive û biryara xwe ya derbarê Tirkiyeyê de eşkere bike. Di nûçeya rojnameya Finansal Times îşaret bi van xalan tê kirin. Daxwaz tê kirin ku Tirkiye ji aliyê Koma Lêkolînê ya Navneteweyî ve were şopandin. Sedema wê jî ew e ku dewleta Tirk di mijara têkoşîna li dijî spêkirina pereyên reş û her wiha bidawîkirina fînansekirina terorê gavên pêwîst navêje. Welatên ku cihê xwe di nava lîsteya girî de digire ev in, Albanya, Mexrîb, Sûriye, Sûdan û Yemen. Li gorî çavkaniyên pispor, wê biryara şopandina Tirkiyê û bicihkirina wê di lîsteyê de were pejirandin. Heman çavkanî bi bîr dixin ku vê gavê li Tirkiyê aloziyeke mezin a aboriyê heye û bi vê biryarê ew ê Enqere bikeve nava rewşeke xerab. Belê bi mijara Efxanistanê li paytexta Rûsya Moskowayê doh konferanseke berfireh hate lidarxistin. Di konferansê de bêje nêzî nûnerê deh welatan amade bûn. Nûnerên Talîbanê jê ragihandin ku wê li welat reform pêk werin û di hikûmeta nû de jî wê guhertin pêk werin. Talîbanê careke din îdia kir ku hikûmeta heyî ji xwe demkî ye. Her wiha Wezareta Karên Hundirîn ya Talîbanê jî got, Mafê tevahî Efxaniyan heye ku her kes bibe xwedî pasaport. Duh li paytexta Rûsya Mosko ji bo Efxanistanê civîneke hate lidarxistin. Di civîna ku nûnerên Talîban jî beşdar bûn, li ser rewşa siyasî û kesên ji bo rêveberiya hikûmeta nû hatine destnîşankirin jî axaftin hat kirin. Выражаем сожаление по поводу неучастия на этот раз в мероприятии американских коллег. Di civîna bi pêşengtiya Rûsya, Amerîka, Çîn, Pakistan de nûnerên Hindistan, Îran, Kazakistan, Tacakistan, Turkmenistan, Ozbekistan amade bûn. Nûnerên Talîbanê li ser rewşa li welat agahî dan. Nûnerên Talîban bi erênî nêzî banga avakirina hikûmeta berfireh li Efxanistanê bûn û diyar kirin ku ew ê di vî warî de gavan bavêjin. Wê di hikûmetê de guhertinên nû û piştre jî reform pêk werin. Weke ku me berê jî gotibû, ev hikûmeteke demkî ye û reformên nû bêne kirin. Serokê Şandeya Talîban û di heman demê de wekîlê cîgerê Serokwezîrê Efxanistanê Ebdulselam Henefî ku bi eslê xwe Ozbekî ye got, Tevahî nûnerên welatên beşdarî civînê bûne, piştvaniya dan û standinên li gel hikûmeta Efxanistanê dikin. Civîn di nava atmosfereke erênî de derbas bû. Wezareta Karên Derve ya Îranê jî ragihand ku wê 27 Cotmehê bi mijara Efxanistanê li paytexta Tehran konferansekê li dar bixin. Nûnerên şandeya Talîban Henefî li ser pirsa hûn ê beşdar bibin jî got, Hîna dem heye. Hikûmetê heta niha têkildarî kî wê beşdarî civînê bibe tu biryar nedaye. Li aliyekî din ji ber desthilata Talîbanî li welat reveke zêde heye. Kesên ku li nava sînorên welat de asî mane, dixwazin bi riya pasportan ji welat birevin. Berpirsên Talîban her çiqas dibêjin pêwîst nake kes welat biterikîne û bitirse jî lê bi hezaran kes li ser rê ne. Wek. ټولو مسلمانانو ته د دې مبارکي وایو، دا ډېره لویه فتحه وه، عظیمه. Wekîlê Rêveberê Giştî yê Wezareta Karê Hundirîn ji karê pasportan berpirs Alem Gul Heqanî li ser mijar ji BBC re axivî. Heqanî got, Rojane nêzî çar heta 4500 pasport têne dayîn. Heta niha jî bi giştî nêzî 46,000 pasport hatine dayîn. Rêveberên hikûmeta nû ya Talîban ragihand ku mafê her kesî yê girtina pasportan heye. Bilê Polonya dixwaze sinorê xwe ji Belarusê biparêze, hikûmeta Warşowa ji bo parastina sinorê xwe ji koçberên ji rejîma dîktatoriya Alexander Lukashenko direvin bigire wê dîwareke bilind jî lê bike. Polonyayê ji meha Tebaxê ve sinorê xwe ji 400 kîlometrê yê bi Belarusê re bi têlên bi bilindahiya du metre û nîvê ewle kiriye. Wiha jî pêşî li koçberan bê girtin wê dîwareke lê wê bike. Ji bo vê jî ji saziya herî bilind a rêveberiya welêt Sejmiyê îro qanûneke taybet pejirand. Li gorî hikûmeta Polonyayê, parêzvanên sinorê Polonyayê ji destpêka meha Tebaxê ve 19,000 hewldanên derbasbûna bi riya qaçaxê ji Belarosê asteng kirin. Ji wê demê ve nêzî 1500 kes hatine girtin. Li gorî daneyên fermî, li herêma sinor di navbera çend rojên dawiyê de yek jê Sûriyeyî heft kes mirine, sê jê jin heşt kes jî li herêmên di nava avê de mane û hatine rizgarkirin. Piraniya koçberên li vê herêmê ji Efxanistan, Sûriye û Iraqê her wiha ji Kongo û welatên cuda yên Afrîkayê tên. Di vê navberê de komeke koçberên li bakur rojhilatê welat dema dixwestin ji Belarosê derbasî Polonyayê bibin jî Di navbera wan û hêzên ewlehiyê de pevçûn derket. Bilê ji bo pêkanîna aramiya li Lîbyayê hewldan têne kirin. Îro li paytexta Lîbya Terablos Kongreya Piştgiriya Îstiqrara Lîbyayê pêk tê. Wezîrên Karên Derve yên gelek dewletên Rojhilata Navîn û Rojavayê jî tevlî kongreyê bûn. Di kongreyê de Serokwezîrê Lîbyayê Abdulhemîd El Dibîbe diyar kir ku Hebûna leşker ya hêzên biyanî li welatên hemûyan aciz dike, ji ber wê divê hemû alî li hev bikin û dosyeyekê hebûna leşkerî ya biyanî ya li Lîbyayê çareser bikin. El Debîbe got, Êdî biryar di destê Lîbyayan de ye û em hewl didin aramiyeke rasteqîn pêk bînin. Tevî wezîrên karên derve yên Erebîstana Siûdî û Misirê, wezîrên gelek welatên Rojhilata Navîn û Rojavayî beşdarî civînê bûn. Her wiha di kongreyê de cîgirê wezîrê karê derve yê Dewletên Yekbûyên Amerîkayê yê Lambert, nûnerê Neteweyên Yekbûyî yê Lîbyayê John Kubis, nûnerên Îtalya, Tirkiye, Qeter, Tunus, Çad û Sodanê amade bûn. Li gorî raporeke Neteweyên Yekbûyî derdora 20,000 çete û çekdarên biyanî li Lîbyayê hene. Her wiha li gorî lihevkirinên dualî ya di navbera Enqere û hikûmeta beriya Lîbyayê de bi sedan leşkerên dewleta Tirkiyê jî hîna li welat in. Koreya Bakur bi ceribandina mûşekan careke din xwe xistiye rojeva cîhanê ji ber ceribandinên herî dawî doh Konseya Ewlekariyê ya Neteweyên Yekbûyî bi awayeke awarte civiya bû. Di civîna konseyê de Washingtonê bê şer daxwaza civîna li gel Pyongyangê kir. Piştî Koreya Bakur ragihand ku mûşekeke nû ya balîstîk a bin avê ceribandiye, Dewletên Yekbûyî yên Amerîka û Brîtanya bernameya nukleerî ya Pyongyangê gihand Konseya Ewlekarî ya Netewên Yekbûyî. This afternoon, the Security Council will discuss the latest DPRK provocation. Nûnera Daîmî ya Dewletên Yekbûyên Amerîka li Neteweyên Yekbûyî Linda Thomas Greenfield di daxuyaniyeke xwe ya ji bo rojnamevanan de ceribandina mûşekên balîstîk ên Koreya Bakur şermezar kir û got, Ev ceribandin binpêkirina biryarên konseyê ne. Thomas Greenfield diyar kir ku ceribandina mûşekên balîstîk a dawîn a Koreya Bakur provokasyoneke bêwijdan e, bang li Pyongyangê kir ku ji provokasyonên din dûr bisekine. Greenfield diyar kir ku ji bo bêçekkirina nîvgiroveriya Girava Koreyê dem dema diyalogên domdar û bingehîn e. Nûnera daîmî ya Dewletên Yekbûyên Amerîka li Neteweyên Yekbûyî her wiha teqez kir ku ew amade ne ji bo kêmkirina aloziyê li herêmê ji nêz ve bi civaka navneteweyê re bixebitin. Konseya Ewlekariyê ya Neteweyên Yekbûyî bi bombeyeke wextê wê eyarkirî dileyze. Pyongyangê bi vê gotinê helwesta welatê xwe ya li dijî konseyê diyar kir. Berpirsekî Wezareta Karên Derve ya Koreya Bakur ji ajansa fermî ya welat re têkildarî mûşeka nozdehê Cotmehê ceribandî axivî. Berpirs ceribandina mûşek jî weke mafê rewa pênase kir û got, Ew ji daxuyaniyên Dewletên Yekbûyên Amerîka û Konseya Ewlekarî ya Neteweyên Yekbûyî bi fikar in. Koreya Bakur di 15 Îlonê de ceribandinên balîstîk ên demkurt û di 28 Îlonê de jî ceribandinên mûşekan pêk anî. Konseya Ewlekariyê ya Neteweyên Yekbûyî jî ji sala 2006 an ve ji ber bernameyên nukleerî yên Koreya Bakur cezayên aborî û leşkerî li ser welat sepandiye. Bilên bi nûçeyeke zanistî dewam bikin li civakên misilmanan beras weke heywaneke bêmerîz tê qebûlkirin. Lewma hem xwarina goştê wê heram dibînin û hem jî xwedikirina wê qedexe dikin. Lê niha eşkere bûye ku ev heywan dikare jiyanê bide mirovan. Îspata vê yekê jî emeliyateke serkeftî ya veguhestina gurçikê berazekî ji bo mirovên nexweş e. The object of this study was really to provide the first. Li bajarê Amerîkayê New York komeke doktorên pispor gurçika berazekî ku genetîka wî hate guhertin bi rengekî serketî niqlî mirovekî nexweş kirin. Di encama hate dîtin ku organ bi rengekî normal dixebite. Ev ceribandina serketî bû hêvî ku pirsgirêka nexweşên gurçikan di demekî nêz de çareser bike. Ya ku gurçik lê hate bicihkirin jineke nexweş bû û ji ber rewşa wê pir giran bû ji aliyê mejî ve miribû. Malbata jina nexweş qebûl kir ku beriya cîhaz li ser bê birîn ceribandina gurçikê bê kirin. Gurçika ku li nexweş hate bicihkirin jî Berazekî hate wergirtin. Gurçika nû sê rojan bi rehên xwînê ve hate girêdan û lêkolîner ji bo rakirina gurçikê bişopînin organ li derveyî bedenê hiştin. Encamên testê jî normal xuya kir. Gurçikê mîna a mirovekî saxlem mîz çêkir û ji aliyê organîzma mirovan ve nehate redkirin. What we need is a sustainable renewable source of organs. Doktor Robert Montgomery ê ku bi emeliyetê re bû dibêje, piştî veguhestina gurçikê jina nexweş li halê xwe yê normal vegeriya. Lêkolîner bi dehan salên ji bo veguhestina organên heywanan dixebitin. Lê belê bedena mirovan van organan di cih de red dikin û lêkolîner jî hewl didin vê yekê fêm bikin. Tîma Montgomery ji bo karbondîdrat rê li ber redkirinê vedike, geneke beraz girtin û guhertin. Ev guhertin kanûna 2020an ji aliyê Daîreya Derman û Zad a Amerîkayê ve ji bo mirovên ku enerjiya wan ji bo goşt heye weke çavkaniyeke potansiyal a derman hate qebûlkirin. Berhemên tibî yên ji berezan têne peydakirin, beriya li ser mirovan bên bikaranîn, pêwîstiye bi destûreke taybet dibînin. Li cîhanê her sal di 2.5 milyon mirov ji ber nexweşiya gurçikê yê kronîk jiyana xwe ji dest didin. Ev ceribandina serkeftî bû hêvî ku pirsgirêka nebûna organan di demekî nêz de çareser bibe. Belê bi hatina demsala zivistanê re vîrusa korona careke din çalak bûye di serî de Amerîka, Rûsya û Îngilîstanê belavbûna rojane a vîrusê. Li seranserê cîhanê zêde dibe, Rêxistina Tenduristî ya Cîhanê jî ji ber ku derzî li dijî vîrusê ji bo welatên xizan nayê şandin, hişyarî kir ku wê vîrusa korona sala 2022 an jî bi bandor be. Di nava 24 saetên dawiyê de li Amerîka 80,000, Îngilîstan 50, Rûsya 35 û li Tirkiye jî 30,000 kesên nû bi vîrusa koronayê ketin. Di van daneyan de diyar dibe ku bi hatina demsala zivistanê re vîrus careke din çalak dibe. Eger rewşa li van welatên mezin û dewlemend wisa be, li herêmên xizan hê kembaxtir e. Thank you, thank you Gauden. Your Excellency Doctor Hanan Mohammed Al-Kuwari. Lewma Rêkxistina Tenduristî ya Cîhanî hişyarî kir ku ji ber derzî bi awayeke adîl li ser mirovan nayê belavkirin, ne pêkan e ku bandora vîrusa korona îsal bi dawî bibe. Ji rêyaderên rêkxistinê Doktor Bruce Aylward anî ziman ku ji ber pirsgirêka derziyên vîrusa korona wê sala 2022 an jî bi bandor be û got, Ji parzemîna Afrîkayê 5% nifûsa mirovan hatine derzîkirin. Li parzemînên din jî heta niha tenê 40% derzî li xwe dane. Doktor Aylward diyar kir ku rêya çareseriyê ew e şirketên dermanan beriya her kesî derziyê li dijî korona bişînin welatên xizan û ev hişyarî kir. Bi rastî divê em bi lez tev bigerin. Berûva jî wê ev pandemî saleke din zirarê bide me. Di rewşa heyî de li gorî daneyên fermî li ser asta cîhanê derdora 243 milyon kes bi vîrusa koronayê ketine. Her wiha derdora 4 milyon û 940 hezar kes jî jiyana xwe ji dest dane. Li Hindistanê û Nepalê ji îniyê de der îna derbasbûyî heta niha baraneke zêde dibare, barana zêde bû sedema lêhê û şamûtîna axê heta niha jimara kesên jiyana xwe ji dest dane jî nêzî 200 kesî bûye. Li Asya Başûra ku ji ber germahiya global birîn birîna daran, çêkirina bendavan û avahiyan salên dawî karesatên xwezayî yên giran rû didin. Li Nepalê li gorî bîlançoya fermî 88 kes, li Hindistanê jî 102 kesan jiyana xwe ji dest dan. Li Nepalê malbateke ji şeş kesî ku sê jê zarok bûn, ji ber mala wan di ber axê de maye jiyana xwe ji dest dan. Li eyaletekiya li herêma Hîmalan ya Hindistanê jî pênc jê heman malbatê bi giştî 55 kes mirin. Ji ber karasetê têkiliya bi gelek bajaran re qut bû, xisar li rê û piran bû. Li eyaleta Bangal a Rojava jî ji ber şemitîna erdê pênc kesan jiyana xwe ji dest da. Li Kerala ya li başûrê Hindistanê hefteya derbasbûyî ve û vir ve 42 kes mirine. Di sala 2018 an de li Keralayê lêhiya herî giran a sed salên dawî rû dabû û nêzî 500 kesan jiyana xwe ji dest dabû. Belê 31 Cotmehê wê li Glasgow civîna COP 26 a ji bo rewşa avhewa re were lidarxistin. Lîderên cîhanê wê ji bo pêşîgirtina germahiya cîhanê jî bicivin. Di di vê navberê de guherîna rewşa avhewa û zêdebûna pileya germahiyê wê parzemîna Afrîka hîn zêdetir germ bike. Qeşeyên heyî yên Afrîkayê ji ber guhertina avhewayî wê di nava 20 salên bê de jî bi temamî bihele. Rêxistina Meteorolojiya ya Cîhanê û saziyên din beriya Konferansa Avhewayî ya Netewên Yekbûyî ku wê 31 Cotmehê li Skoçyayê dest pê bike, raporek weşand. Li gorî raporê, parzemîna Afrîkayê hîn bêhtir û hîn zûtir germ dibe. Lewma jî 1.3 milyar mirov gelekî bêparastin maye. Tevî vê yekê jî 54 welatên Efrîqyayê tenê 4% emisyona gaza serayê ya global berpirsyar in. Ku çiqas li çiyayê Kilimanjaro, çiyayên Kenyayê û çiyayên Rwenzurî yên li Ongaldayê gelekî zû û bi berfirehî dihilin. Di raporê de hate gotin, helandina hey di ser asta helandina navîn a global re ye. Eger bi vî rengî dewam bike, Wê heta salên 2040 qeşa bi giştî kêm bibe. Ji Komîsyona Yekîtiya Afrîkayê Josefa Lionel Correa Zaco bi bîr xist ku heta sala 2030 nêzî 118 milyon kes wê gelekî xizan bin an jî neçar bimîne ku rojane tenê bi yek point nod dolarî xwe xwedî bikin. In transforming agriculture in Africa. He gave us a lot of support, have been in front of the the commission for the past two years. Sako got, Eger bi rengekî têrker tedbîr neyên girtin, Afrîkayê wê bikeve nava lepên ziwatî, lehî û germahiya zêde. Netewên Yekbûyî ragihand ku li Madagaşkarê ku welatekî giravî yê li Okyanosa Hintê ye, ji niha ve şert û mercên xela yê rû daye û li hin herêmên Sûdan û Başûr lehiya herî xerab a 60 salên dawî qewimiye. Li gorî Rêxistina Meteorolojiya ya Cîhanê, ji bo Efrîqya karibe planên avhewayê yên navnetewî bi cih bîne, heta sala 2030 pêwîstî bi raznameyeke ji sê trilyon dolarî heye. Belê bînerên hêja nûçeyên me yên cîhanî li vir bi dawî dibin heta sibe bînin di nava xêr û xweşiyê de her şad û bextewar bin.